Dem baş temaşevanê hevpeyvîna Arkê, ez Rêzan Osman ez ê xelek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me ya vê carê jî ew ye. Çi pêşhate û gorankarî û sînaryo li pêşiya Rojhilatê Çemê Foratê ne? Çi hatiye serî însiyatîva Kenekê û însiyatîva Sekreterê Partiya Pêşverowa Kurd li Sûriyê Hemîdê Hecî Derwêş? Her wisa hinek pirsyarên din jî derbarê Cebhetul Nusra, Heyet Tehrîr Şam ku di vê dema dawiyê de zorbey bajarê Idlibê û gundewarê parêzgeha Helebê jî kontrol ke em ê va pirsyar û çend pirsyarê dî mêvanê xwe Mamosta Mislim Mihemed endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê re gotûbêj bikin. Mamosta dem baş. Dem baş ji we re û ji temaşevanên we re. Mamosta dema niha de Rojhilatê Çemên Furatê navçeyên nakokî îro yên Kurdistana Sûriyê yên Rojhilatê Çemê Furatê li dibêjin li ser agir hîro rewşa wê dikele. Gelo em bêjî çarenivîsa van navça çi ye? Ev navçe bervekû ve diçin? Belê, bêguman rewşa Rojhilatê Feratê wek te gotî li ser arekî kelandinê ye û bîtirî kelandin li wê derê tê çêkirin û hîn wek ereb jî dibêjin li ser Elekef Efrît Rojhilatî Feratê. Ji xwe proje di nêrîna min de sê proje hene. Belkî dibêjin du proje na ez dibînim sê proje li Rojhilatî Feratê hene. Projak Emrîkî ye, projak Rûsî ye, projak Tirkî ye. Baş e mamosta van projeyan tu dikarî ji me re şirove bikî proja em bêjin proja Rûsî çi mena proja Rûsî ye proja Emerîkî çi ye hûn çawa dibîne kêgî ya herî baş e dema niha de? Belê ji xwe proja Rûsî di navbera PYD û rejîma Esed de Şixul tê kirine bi pêşniyara PYD yanî PYD li qapiyê Rûs xist û hîn jî berdewam e. Di riya Rûs re dixwaze hevpeymanekê çêbike di mabêna xwe û rejîma Esed de ku dikanibe rejîma Esed vegerîne herêma Kurdî û bi taybet Rojhilatî Feratê. Ew ya jî tiştekî stratejîk e li cem PYD, yanî ew xeyarê hanî bîtirî stratejî ye ku li ser kar dike, dixwaze ku rejîm vegerê herêmên Kurdî û Rojhilata Feratê bi tev de. Ev proje PYD li ser dişixule, dixwaze Rûs jî dike em bêjin di riya wî re, di riya Rûs re dixwaze ev proje li Şerqî Ferêt bi cî bibe. Ema projeyê Emrîkî ji ber em gişkî dizanin yanî Rojhilata Ferêt pelga Emrîkî ye di hundir Sûriyê de. Emrîkî jî Serokê Emrîka Trump ji berî em bêjin demekê yanî mehek bû nebû wayî ragihand ku wê ji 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 Rojhilata Ferêt wê bikişe ye. Ha proje hê li cem Emrîka ew proja jî dixwaze rêvebirtiyake nû ava bike li li Rojhilatî Ferêt ji hemû kesên hane heyî yanî ji Kurd û ji Ereb û Çerkez û û Suryan yanî yanî pêkve jiyanên Rojhilatî Feratê de Emrîka dixwaze ku projak nû li wê derê hevbe û hîn rêvebiriyake nû bê avakirin. Di hundir de ENKS û Leşkerê Roj jî vegerê û Emrîka li ser wê xetê dişixule ku dikanibe yanî endamên hane ne ji Sûriyê, kesê ku ne ji Sûriyê ew di wê derê de tune bin û derkeve. Emrîka li ser vê xalê kar û xebata xwe dike ye û dixwaze wê nêzik dayîn standinê li ser vî projeyî bi Tirkiye re jî bike ye ku dikanibe li hev li hevhatinekê çêbike di mabêna xwe û Tirkiye de. Kanibe ev projeyî bi rêva bibe. Ema proje belê. Baş e mamosta yanî dema niha de rastî ya herî li germ tê tê behskirin gefê Tirkiyê ne, Tirkî amadekariyê xwe dikin, Tirkiye sinorê xwe pirçek dike. Yanî bêtir tu karî bijî proja Tirkiye li pêş e. Hûn proja herî ya em bêjin ku hûn cihê xwe tê de bibînî çi proje ye? Ez ji xwe bi projeyê sisiyan li ser deng nekir yanî Tirkiye jî me dît yanî ji mehek bîtir bû leşkerê xwe û tang û topê xwe seramserî sînorê Sûriye ji leşker û tang û top kirêye hezretiya xwe derbasbûna rojhilatî Feratê dike. Li pêş xwe jî daniye di riya Munbic re, di riya Girê Spî re, Serê Kaniyê re evna ji xwe re wek kilît dîne. Yanî ya tewre dawiyê nûçeya ku tewre dawiyê jî gotibû em ê ji hindir Eyn Îsê de kanibin ji wir de dest pê bikin. Ji xwe Eyn Îsê te dî berê yanî navê xwe Bozanî ye yanî kurd kurdî ye. Ji wir de Wê dest bi projeyê tirkî bibe. Yanî 3-4 kîlît û qapî li pêş hene. Tirkiye ew jî îsrar dike ku derbasî rojhilatî Ferat bibe. Ji xwe berê jî got ku ez ê derbasî rojavayî Ferat jî bibime û derbas bû. Yanî ji Cerablus û Ezaz û Bab heta Idlibê. Gişkî kontrol kir û Efrîn va û KTK anha jî li ser xeta rojhilatî Feratê kar dike ku ku çawa derbas bibe. Ema yê ku proje hanî herî ku her kes xwe tê de bibîne ew proje ku ku yanî her kes xwedanê Rojhilatî Ferat, ew kanibin rêvebirtiya vî bajarî bikin. Ewna di hindir vî bajarî de hebin. Wê ew proje di bercewandiya gelê Rojhilatî Ferat de bê ye. Baş e mamosta, yanî ew proja Amerîkî ya ku hûn behsê dikin ya ku dibêjin wê berjewendiya pêkhateyên miletê Sûriyê li Rojhilatê Çemê Firatê. Baş e çi yanî wê kengê em bêjin wê nîşanê wê diyar bibin, wê xelk bibîne ku tişkî wisa rastî Amerîka bi li ser qadê dest pê kiriye. Belê. Amerîka di riya balyozxanê xwe yî derva re Wayî ragihand ku wê rûnişkandinek li Bolenda çêbibe ye, li Warso, di meha tê de, di 13 di çardeyî meha bê de. Wê tê de kanibê balyozxanên ê derva ê hemû dewletan wê vexwendin bikine, di hindir wê kongirî de wê dikanibin li ser du xalan bisekinine. Xala xala yekî Çawa dikanibin li hember projey Êranî yanî ew hîva şîî û destpêdan destpêdana Êranê ji herêmên derdoran ve ê cîranan re ku çawa kanibin yanî Êran ze'ze'e ji herêm û Rojhilata Navîn gî re çêdike ku çawa kanibin li hember vê ze'ze'ê li ber vî awayî bisekinin. Ev xalek bê ji kongir re. Xala didiyan we di hundir wî kongirî de projeyê Rojhilata Ferat jî bê gengeşekirine û wê bi tev wa dewletana kanibê projeyê Rojhilatî Ferat bê wek neqşerê wê jê re bê çêkirine di meha bê de. Mamosta em ê hinek behsa vê vê komcivîna ku te behsê kirî bikin. Gelo ev proja Amerîka dide pêşiya xwe îro li pêşiya Hîlala Şêî bigire. Heyva em bêjin Şêî ye xeta ku Şîa. Tu xwe wek ku dizanî ez bawer im Îranê destê xwe kiriye di zorbey welatên Rojhilata Navîn taybetî welatên Ereban de Iraq, Sûriya, Libnan, Yemen, Behrên, tu karî bêjî zorbey va welatana îro destê Îranî û milîsiyaya Îranê wê nêv de ne. Baş e wê ne zehmetî be li pêşiya Amerîka îro di ber vê projeyê re vê proja li hemberî Îranê jî şer bike? Belê ji xwe ev welatê hane te anîn ziman. Emrîka wana bi xwe bi proce derî vekir ji Îranê re ku têkeve va welatana. Yanî Emrîka rê vekir ku têkeve Iraqê, ku têkeve yanî Sûriye jî. Yanî çira kesk a veşartî ne bi wî rengî aşkere û Libnanê û Yemenê û her wiha Xelîc. Yanî ev jî car din pîlaneke Emrîkî ye ku ku Êran taqatê Êranê yanî hêz û taqata Êranê gî îstînzaf bibe yanî ew hêza Êranê bê belakirin yanî û bi rastînî Êran kete hindir wê aloziyê jî yanî ev çarçewa hane ku li xwe vekirî ev deriyê ku Êranê li xwe vekirî Niha nikane wa deriyana bigire. Yanî ev derî ku vebûyî û ketina Êranê ji va welatana re ew ya niha sedem e ku aboriya Êranê di cara yekemîn di dîroka Êranê de bi vî rengî zeîf bibe. Rewşa Êranê ya hundirî ne rewşeke tendurist e û duh Wezîrê Xaricî yanî Pompeo wî jî bang kir ku êdî gelê Êranê rabe. Yanî em dibînin her demekê şeş meh salek tu dinêrî wek talîzokek di hundir Êranê de radibe û de'w û dozê dikin ji ber rewşa aborî, rewşa siyasî û aloziyên hane hene. Ev gişkî proje car din li serî Êranê ye û Emrîka jî ew ya xwediyê va neqşerêyê ye. Yanî Emrîka îro xwe tope hevdi dike ye û hevalbendê xwe jî top dike ye ji bo dikanibe li hember rewşa Êranê û dosyeya Êranê îro li ser masa Emrîkî ye ku dikanibe li ser kar û xebat bike ji ber ku Êran Dest dirêjiyê xwe di pir cihan de heye. Baş e mamosta te anî ziman di du nuwa projeyan de di projeyên çareserkirina rewşa Rojhilatê Çemê Firatê û navçeyên Kurdistanî de te anî ziman proja Rûsî de dibe ku nêzîkbînik di navbera rijêma Esed û PYD'ê de bi. Ji xwe PYD xwe bangewazî dike, hewar dike ji bo rijêmê, dixwaze rijêm carek dî vegerê Di wan herêma çalakvanên Kurd dibêjin, dibêjin eslen PYD hêdî hêdî wan navçeyan radestî rejîmê kir, mesela îstîlam û teslîm e. Yanî PYD di dema niha de însiyatîfgê bang dike bi navê kenekê û di heman demê de jî bang dibe dibe ku rejîm were wan navçeyan. Hem jî dibe em û rejîm eslen giştîne rêkeftina. Yanî tu vê çawa dixwîne? Belê ji xwe di hindir gotina te de berve yanî te berve xaleke din da ino ew kar û liv û liptandina PYD. PYD di alî tektîk de bi derdorê xwe re didê distînê, fetaşek ê li vir diteqînê, yekê li dera han diteqînê, dayîn standinê bi derdoran gişkî re dikê lê bes Di aliyê stratejî li cem PYD dixwaze ku hevpeymaneke bi rejîmê re çêbike û rejîmê vegerîne herêmên Rojhilatî Ferat û bi taybet herêmê Kurdî car din vegere rejîmê têke. Ev li cem PYD xeyarê hanî stratejî ye û kar û xebatê jî bi her awayî bi hêza xwe Dikê kê bi enerjiya xwe dikê kê ku kanibe vî projeyî bi cî wîne. Baş e mamoste çima daxwaza daxwazek mîna însiyatîvê dike dixwaze yekrêziya nav mala kurdî hawar dike dibêje em dixwazin yekrêziyekî çêkin di kurdan re tevayan fraksiyonên kurdî tevayan hêzên kurdî yên Kurdistana Sûriyê banga wa dike yanî çima vê yekê dike? Ez car din dibêjim vaya tektîkek e, vaya fetaşek e dixwaze biteqîne û bi taybet jî dixwaze li hember yanî dixwaze vê li hember enekese bixwaze ku enekese îlha bibe, enekese meşgûl bibe bi bi vî bi vê dengkirina wan a. Yanî ji xwe ti mubadere û ti proje tune ne di hundir Em bêjin ku kongrekî rojnamevanî de ji alî wan de gotin wela em ê em ê bîroyê ENKS'ê vekine belkî em kanibin hepsiyan berdin. Yanî ke eno dike minetekê car din li ser ENKS bikine ku ev ev pirtûkên pirtûkxaneyên ENKSê, bîroyê ENKSê ku kilît kirine, ar beradanekê, endamê ENKSê kirine heps û zîndanane, dikê berdine, yanî çeyakê dixwazin bi ser ENKSê kin û def û zirne jî tê lê kirin ke eno ev projakî ji bo lihevkirinê ye. Yanî em em dizanin wek siyaseta PYD'ê ji roja roj de hetanî niha ku her ku dikeve tengayê, tengayî lê çê dibe vedigerê li ENKS, vedigerê ka em hevpeymanekê çêkin, ka em bi hevdu re dayîn û standinekê bikin. Ev jî tektîkeke ne ne stratejî ye yanî lîskeke yanî lê ema di alî yekrêziya kurdî yanî em em xwedî yekrêziya kurdî ne. Em wek ENKS em xwedî yekrêziya kurdî ne ji roja roj de û hetanî niha. Ez dikanim bêjim yanî bira yek bêje ku ENKS û heval heval û dostên ENKS rokê pêçiyê yekî birîn kirin, rokê di paşiyê de yekî YPK kuştin, rokê karek li hember wana kirin. Yanî me Rojava bi tev de di dest PYD'ê de berra da ji bo ku ji bo şerê birakujî çênebe, ji bo ku leelle we ese mêjiyê wan vegere li xwe vegerin. Lê mixabin tecrîbeyê me di va demê gişkî de PYD ne bi serî xwe ye û li xwe jî venagere. Li xwe jî venagere yenî. Efrîn wîhanê li li pêşiya me ye. Îro Rojhilatî Ferêt yanî di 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 metirsiyê de ye. Cardinê ne cedî ye bi bi ti kesî re. Tenê cedî ye ku rejîm çawa vegerînê herêmê Kurdî. Em wek ENKS ti carî em ji yekrêziyê neriviyane. Em xwediyê sê hevpeyman in di bin Di bin siya Serok Barzanî de sê peyman hatine çêkirine. Em hîn ji wê derê ve nedigeriyan, hîn negihîştine welê te, hîn ew hibra li ser kaxezê ya hevpeymanê îşk nebîye, tu di nêrî wê endam û kadirê me bigirtana dikir heps û zindiyanan. Yanî Ev fetaşa ku niha bi navê kenekê hatî teqandin, ev ya fetaşek e, leelle we ese ene kese ji xwe re pê de bikeve, wa here, wa were xwe pê de meşgûl bibe, ewna jî di bin re çawa kanibin têkliyê bi rejîmê re di riya Rûs re dikine ku dikanibin rejîmê vegerînin herêmê Kurdî. Yanî ti mubadereyê hane cedî tune ne. Baş e mamoste, Ustaz Hemîd jî sekreterê Partiya Demokrata Pêşvera a Kurd li Sûriyê jî însiyatîfek bilav kir, berî wana jî bilav kir û daxwaz kir got hemî alî amade bûn lê ENKS û PYD amade nebûn. Tu çi ji însiyatîva wî re dibêjî? Çima wî ew însiyatîf wê demê de û demkî jî wî bi xwe ragihand ku em poşman in çima em neçûn Şamê digel rejîma Esed dirûniştin. Carek dî dîsan gazin dikirin digot çima PYD bêyî me çûye Şamê tu çawa wê dixwînî? Ji xwe meydan meydana yanî Sûriyê vekirî ye. Her kesek projeyê xwe, her kesek nêrînê xwe, her kes kar û û liptandina xwe gor gor bîr û baweriyê xwe karê xwe dike ye. Ev ev bangewaziya ji aliyê ser sekreterê pêşverû de belkî cara didiyan civat jî çêkir. Ew jî dixwazin Yanî dewla xwe bavêjin avê, ewna jî dixwazin herekake xwe yanî bikin. Lê çîrok ne girêdayî li cem wa ew kesên hane top bûyî yanî. Çîrok bîtir girêdayî ye li cem her di em bêjin yên sereke, ENKS û PYD. Yanî Berê karên wanî min anî ziman yanî sê hevpeyman di mabêna me û PYD de hene û Serok Barzanî yanî rêvebirtî jê re kiriye û PYD ne xwediyê soz û îmza xwe ye. Yanî civatek li Dêrîkê yan li Qamişlo û PYD ti carî ne pê îltîzam dike. û ne ne haya xwe jê tîne. Lê ema kî kî bixwaze gavekê di di li hember lihevkirinê û bervehevtinê bike saeta gişkiyan xweş be. Mamosta di vê dema dawiyê de Cebhetu Nusra ya tê naskirin bi navê Heyet Tehrîr Şam ji nişkî ve nêzîkayî sedê heştî xaka Idlibê kontrol parêzgeha Idlibê kontrol kir, zorbeyê gundewarê Helebê kontrol kir. Ew nîşanê çi tiştî dide? Ew jî cardin projak e, yanî ew jî kelek ji kelên hane tê kelandin ji rojhilatî Ferat re. Yanî xuya dike ku ev ev derfetana ji wa em bêjin ji wê heyeta Şam re yê ku tê dihat naskirin bi Nusra ku ev deverana di dest wan de be ku siba huceta rejîmê jî çêdibe ji ber ku vana teror in ku rejîm bê bi hice wê hicetê kanibe va cîhana gişkî kontrol bike û di bin re kela hane ku tê kirin mesela berdêl e, guhartin e yanî. No guhartin ji xwe tedî Sûriyê ya gişkî yanî va dema dawiyê de gî bi guhartin hate çêkirin. Yanî Heleb li hember Babê bû, Xûta li hember Idlibê û Efrîn bû. Yanî yanî pir berdêl di hundir siyaseta berdêl di hundir Sûriyê de bi kar tê kirin yanî ku rejîm li wî alî derbas bibe va herêmana ku Rojhilatî Ferêt jî yanî çira kesk ji alî rejîm û Rûs de hebe ji bo Tirkî jî derbas e Rojhilatê Ferêt bibe. Yanî ev ya tu dikanî bê yanî destpêka temhîd e yanî ev jî yek ji xeyaratan e ne 100% e. Baş e mamosta egera vê yekê heye biçe serî? Yek ji projan e yanî proje hane heyî me got sê proje hene lê proje hanî ku bîtir di alî pratîk de di alî emelî de yanî hazretî û çûrê xwe kişandî projeyê tirkî seramserî sînor hazretiya xwe kirêye û li êviya ew jî dayîn û standinê xwe û lihevkirinan bi Rûsya re bi Emrîka re dike ye. Lê ez dibêjim bîtir wê projeyê Rojhilata Navîn, Rojhilata Ferat wê di ew kongirê li Bolanda li Warso bê çêkirin di sêzdey 13 û çardey meha bê de wê bîtir nexşereya Rojhilata Ferêt wê xuya bike ku Ev sê projana kîjana bîtir wê cihê xwe bigire ye. Yan tu dibêjî dibe ku di wê projeyê de enekese û pêşmergeyên roj cihê xwe bi temamî werbigirin û em êdî wek dibêjin bi dawî bi penabertiyê bînin? Yanî di hundir wa projeyî de heye ku enekese jî beşek di hundir rêvebirtiya nû de be û leşkerê roj jî vegerin. Ema em bêjin yanî ev proje yanî hatê biraştine hazir biye 100% hîn nebiye. Lê proje heye li ser vî projeyî Kar û xebat tê kirine û nêzik dayîn standin ser vî projeyî wê di neqeba Tirkiye û Emrîka de jî çêbibe ji ber ku Emrîka ew xwedanê vî projeyî ye. Baş e mamosta opozisyona Sûriyeyê ya tê naskirin bêtirî wan zorbeyê wan li Tirkiyê dimîne Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Tîlaf em bêjin ew çawa temaşeyî rewşa niha di Rojhilatê Çemê Furatê de dikin? Yanî mixabin yanî Îtîlaf di hala xwe zeîf de ye ne di hêz û taqeta xwe de ye yanî û ti projeyî xwe yî hanî niha dixewine li meydanê tune ne û heta biryara xwe jî kontrolkirî ye, yanî ez dikanim bêjim kontrolî kirî ye. Tiştekî hanî ku zelal kirî tune ne lê Îtîlaf nas e di hundir projeyê Tirkî de ye. Mamosta Mislim Mihemed endamê Polîtbîroya Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê gelek spas ji bo te tu bûyî mêvanê hevpeyvîna Arkê gel spas. Spas. Temaşevanê hevpeyvîna Arkê em gihiştin dawiya bernameya xwe heta xelekek dî bimînin xweşiyê de.